Îro Derya Celîl cihekî navdar e ji bo serdanê. 2000 sal berê ew gundekî biçûkî nêçîrê bû. Mala Peter, Andre û Philip bû ku şagirtên Îsayê Mesîh bûn. Navê wê di pirtûka pîroza Mesîhiyan de Bêtseyda ye û li gor dîroknasê Cihû, Josephus Flavius, Philip Herodê Şah ew kir bajarekî Romanî û navê wê kir Julius, derdora sala sihî zayînê. Kolandinên li cihê bi navê El Arec, entîkeyên serdema Bêzantiyan diyar kirin û piştre zanyarên keleporî qatek ji dagîrkeriya Romanî dît ku vedigere sedsala yekem ta ya sêyem. Di dema karê me de li vir, me dît ku di bin serdema Bêzantiyan de ya Romanî heye. Me kûpek û pare dîtin û tiştê herî girîngiyê me dîtî di kûraniya kolandina me de ew bû dîwarek û bermayên serşûkekê. Serşûk di serdema Bêzantî de nîşana bajar an ku bajarok e ne ya gund e. Ji ber vê yekê ez bawerim me niha belgeyeke baştir heye ku reng e. Nasnameya Bêtseyda ya Julius diyar dibe weke bajarokê pêxemberan. Tiştê ku vê dûpatkirinê bihêztir dike, ew e vedîtina bermayên mozaîkî ku hebûna kenîseyekê li vî cihî nîşan didin. Ev vedîtina ku raporteke serdema heştan piştrast dike li dor hebûna kenîseyekê li Bêtseyda. Gelek cih li Derya Celîl kandîd bûn wek navendên bajarê dîrokî û kolandinên pêşerojê li cihê El Arec dê agahiyan diyar bikin li dor gotina ku ew bajarokê pêxemberan e.